Gotinên pêşiyan beşa dehê. Heta hebe şilik û milik dema nema keser û kulik. Ango di dema heyîna xwe de îsraf dike lê di neyînê de li ser dilê wî dibe kul û hesret. Heta keçe mîr e, heta dergistiye wezîr e, piştî mêrkê yexsîr e. Heta mar xwe rast neke naçe kunê de. Ango serkeftin di rastiyê de ye. Heta min hovalê xwe nas kir, min emrê xwe xilas kir. Yan jî heta min xwe nas kir, emrê xwe min xilas kir. Heta mirinê kirine. Yanî kalîtî ji bo xebatê nabe asteng, nabe mane. Her çiqas eslê wê nebe jî di vê xisûsê de meselûkeke tê gotin. Yekî cotyar cotê xwe dikir, dema xeta xwe diîne navî dibîne ku mirovek li ber de rawestiyaye. Jê dipirse. Tu ku yî? Tu çi dixwazî? Ez melekê Îsraîl im û ez ê ruhê te bistînim. Lewra ecelê te hatiye. Mêrik dibêjiyê, Ê naxwe ji kerema xwe re muletê bide min da ez xeta xwe bibim serî, paşê ruhê min bistîne. Îsraîl dibêjiyê, Tu ê ji xetê çi bikî, ev e tu dimirî. Mêrik dibêjiyê, Lewra heta mirinê kirine. Heta mirov kêrik xwe bi hovolê xwe re nexwe, mirov wî nas nake. Yanî heta meriv bi detekê bi hovolê xwe re nemîne û wî nezanibe, Wî nas nake. Heta mirov li ser lapê xwe negere, qedrê lingê xwe nizane. Yanî çi madî be çi menewî be, gelek nemetên Xwedê yên hêja li ser meriv hene, lê sed mixabin haya mirov ji wan nîne. Lê belê dema bi wesîleyekê ew nimet ji dest derdikeve, Wê demê nûka qedrê vê dizane lê çi feyde. Heta nuhu digot şekir, nuhu dibêje qeqe. Ji bo wan kesan tê gotin ku xwe biçûk hesab dikin, mîna zarokan dipeyivin. Heta rast geriya virê cihê xwe girt. Yanî xebera derew ji ya rast zûtir digere. Heta sibehê kî sax e kî mirî ye. Yanî dema yek dibêje sibe ew ê filan tiştî bikin, yê pêşber jî vê biwêjê bi kar tîne û dixwaze bêje ku hetanî sibe dibe ku hedîseyek mirinê pêk were û Ev bernameya me pêk neyê. Heta sibehê sed dinya xira dibin û sed dinya ava dibin. Heta stirhê kerê neyê her cehşik e. Yan jî heta stirhê kerê neyê ma her cehşik e. Ji bo wan kesan tê gotin ku qet bi aqil nabin. Heta stûr zirav bibe wê zirav biqete. Yanî hetanî yê bihêz, bi quwet hêza xwe winda bike, yê bêhêz wê bimire. Hetanî yê bihêz yanî quwetlî quweta xwe winda bike, yê bêhêz, bêquwet wê bimire. Heta tu çûyî hîleyê ez ji wê ve hatim. Heta tu nehan nedî tu dehan naxwî. Yanî menfeet beramberî hevûdin in. Heke tu bixwazî bixwî lazim e tu bidî xwarin jî. Heta tu zehmetê nebînî ne'metê naxwî. Ew ne'metên ku mirov bûne xwediyê wan netîceya zehmetekê çêbûne. Heta zehmet neyê kişandin ne'met nayê bidestxistin. Heta xera nebe ava nabe. Yanî carînan ew pirsgirêkên ku di nava mirovan de hene hetanî şer û pevçûnek çênebe safî nabe. Heta zîb di nav mihan e dilê şivên kovan e, nerehet e yanî. Zîb li gor teqwîma zayînê rojê heft rojên ku neqeba deh şazdehê adarê ne. Ku hetonî ew rojana jî derbas nebin, dilê şivanê qêz rehet nabe. Heye tavî ji dijwarî. Di mewsima biharê de carînan hewa ji nişka ve gelekî germ dibe. Bes piştî wê germiya zêde tavilê ji nişka ve baraneke gelek dijwar tê. Heyfa ciwaniyê kalî li pey e. Heyfa heyverûnê şevreş li pey e. Ev gotin zewala her texlîtên ne'metan diyar dike. Ango çiqas tişta xweş a li vê dinyayê hebe wê rojekê zewala wê çêbibe. Heybe kurê Sayîb e. Yanî ji bo însanan pîvana yanî ölçüya esas menfîet û berjewendî ye. Kesê pereyê wî hebe, aslê wî çi be bila ew be, jê re ne problem e. Heyva adarê berfê da guliya darê negiha Bongo êvarê. Yanî di meha Odorê de dibe ku berf zêde jî bike lê hê nebûyî êvar wê ew berfa zêde bihele jî. Heyva Nîsanê dew li kîsanê li ber deriyê hemû kesanê. Yanî di meha Nîsanê de mast zêde dibe. Wê çaxê boş ne boş her kes dibe xwediyê most û dew. Heyva şeşê keçê dane ser merşê, heyva heftê kurî dane ser tehtê. Yanî pitik dema ya keç be bî şeş Tu dikarî danî ser merşê ya heftê jî kurikî danî ser tehtê. Hezor dost hindik in neyarek bi tenê gelek e. Çiqas dostên mirov yên zêde hebin hemî jê re feyde ye. Jixwe zerara wan nîne. Berevajî yanî eksine dibe ku her yekê menfîetekê bidinê. Lê belê neyar ne wisa ne. Yek neyar bi tenê jî yê yekî hebe ew dibe sedem, ew dibe sebeb ku xwe jê biparêze. Hêceta kurî mehîş kirî. Ji bo wan kesên ku ew bi xwe şerm dikin ku li ser navê xwe hin tiştan ji xwe re bistînin, lê kesên dîn dikin hêcet û distînin tê gotin. Hêceta nimêjkeran, hêceta nenimêjkeran pêxasî ye. Yanî ew kesên ku naxwazin karekî yan jî wezîfeyekê bi cih bînin, bihaneyên ne lê derpêş dikin, dibêjin. Hêstir çiqas bar e, ew qas tîmar e. Her çiqas karibe. Heçî kesê karibe bişixule û bi kêrî xelkê bê, wê di nav xelkê de ew qas qedr û qîmetê wî çêbe. Hêstirê çavan jî deynin. Yanî her tişt beramberê hev in. Hêstirê ji cîranê xwe re bixwaze di Xwedê kerê bide te. Yanî lazim e mirov hemo ne ji ber xwe tinê be, ji xwe tinê re bixwaze, bêje Rabbena Hebbana, divê hevalê xwe jî bihizirîne, dişinco wî jî bike. Hêviya yarê ma bêdîndanê. Ji bo bêwefatiyê tê gotin. Hinan got malê min e, hinan got warê min e. Dema yek xwe li mala yekî dike xweyî tê gotin. Hinde min devê xwe vekir telepek herî lê da. Yanî te nehişt ez biştexilim. Hinde rovî bimelise qevzeke zêde tê tê. Yanî wezîfedarê ku îhmalê di wezîfeya xwe de bike, ew îhmala wî dibe sedem, dibe sebeb ku ew hîn bêhtir biweste. Hinde rovî şareza dibe, postê wî erzan dibe. Yanî kesek hinde çavvegirtiyê û yaniqiyê dike, hîle û pîlanên wî derdikevin meydanê. Hindik hindik mirov digihê gundik. Yanî lazim e mirov di karê xwe de lezê neke, lewra her tişt bi sebrê çêdibe. Yê eceleyê bike wê bibe sedema wê bibe sebeba xerabûna karê xwe. Hin dikin hin dixwin. Hin kes hene dixebitin lê berê wê xebata xwe, feydeya wê xebata xwe nabînin, dibe nesîbê kesên din. Hin dixeriqin, hin dixeniqin. Yanî dema menfeeteke di meydanê de hebe, hin kes gelek jê îstifade bikin, hin kesên dî qet jê îstifade nekin, ji bona wê ev biwêj, ev gotin tê gotin. Hingo dewlemend xwe dixwerînin kêfa feqîran tê. Ango çavê yên xîzan her û her li ser hal û hereketên dewlemendan e. Gava yên zengîn bi awayekê tev digerin, destê xwe dovêjin xwe dixwerînin, yên feqîr wê helwestê bi karê xwe ve eleqedar zan dikin, dibêjin qey destê xwe da berîka xwe wê pereno bide wî. Hingo dinya keniyo birînên wê jî ji bîr neke. Ev gotin gelek hêja ye. Yanî lazim e yek bizanibe ku di vê heyatê de digel rojên xweş, rojên reş jî hene û lazim e di dema xweşiyê de rojên tarî jî were bîra mirov. Hingo di duyo ji te re got serê te ne bi te ve ye, wê demê destê xwe dane ser serê xwe. Dema du keso ji te re got serê te ne bi te ve ye, wê demê destê xwe dane ser serê xwe. Yanî dinya hemî jî bêje mirovî serê te ne bi te ve ye, ne we ye. Lê her çend ev mubalexe ye jî lê ev gotin dide fêmkirin ku lazim e mirov her demê raman û dîtinên xelkê jî dane ber çavê xwe, fikra xelkê çawa ne bipirse. Hingo ecelê bizinê tê nanê şivên dixwe. Ew kesê xerabiyê bi mezinê qewmekî yan jî bi rêvebirê daîreyekê dike, ev tê wê maneyê ku ew bi lingê xwe bi xwe ber bi mirinê ve dibeze. Hingo gur pîr dibe, dibe mesqereya sa. Ew kesên ku di dema hêz û îqtîdara xwe de her kes ji wan ditirsiyan, piştî ku quwet û îqtîdara wan winda bîn, ji kesên bêhez û rezîl re dibin lehîstûk. Hinga mirin û mîriyê tê çeng pê ve tên. Yanî ew kesên digihîjin meqamên bilind û di wî meqamî de hin hereketên ku ne li gor wî meqamî ji wan sadir dibe, loma ber bi jêr ve, xwar ve gêr dibin, dikevin. Hinga mirov birçî dibe, nanê cih dibe genim. Yanî heta mirov xîzan nebe û ni'met ji destê wî dernekeve, qedr û qîmeta wan ni'metên Xwedê yên bêhed û hesab nizane. Hinga mitirb birçî dibin, dawet têne bîra wan. Di rojên dawet û dîlanan de xwarin û vexwarin zêde ye. Wek her kesî mitirb jî têr dixwin. Piştî wan rojan hinde mitirb birçî dibin, wan rojana têne bîra wan. Hinga Siûd li bal ha Rustemê Zal ha pîrek yê dest de kupal. Hinga Siûd li bal cem te hebê, Siûda te hat, xwe ew kes Rustemê Zal be yan jî pîrekî yê destê wî de kupal her jê re çêdibe. Hû dikit dê dimire, hû dikit bab dimire. Yan jî ez hû dikim dê dimire, ez hû dikim bab dimire. Hingo tekorî xwe tekorî her kesî. Yanî ji bo ezm û hêza îradeyê tê gotin. Li gorî baweriya me nefsa mirovî dijminê wî yê herî mezin e, en mezin e. Nefs tim berê mirov dide xerabiyê, nefsa emmare. Însanên kamil ew kes in ku xwe ji xerabiyên nefsê parastine, karîne nefsa xwe û daxwazên xwe yên xerab bi cih neanîne. Mirovê ku bi vî awayî tevgera be, ewî her wek kariyê her kesî. Hingo te keçek xwest û dan te, minetê jê nestîne. Nedan te jî eciz nebe. Yanî dema keçê bibîne te minêkor e tem ve yanî dema keçê bidine te minêkor nebe. Lewro wê ew keç her hal dobûna yekî. Heke nedine te jî eciz nebe. Lewro meger nenasî be. Hingo te tiştekî xwe winda kir, heft caran pirs ke, hê te negotî cîranê xwe. Yanî ji ber ku cîran bela sebeb nekevin bin tuhmetê de. Bi vî awayî dîsa em guhên dawiya bernameya xwe. Bi hêviya ku hûn vê vîdeoyê biecibînin û parve bikin, bibin aboneyê kanalê, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.